Dibêjin hebûna naftê li her cihekî hevrikiyê dirust diket. Belê hebûna xazê şerî li dîv xwe tînît. Şerûvekaran jî herzî û digel berpabûna babetê hinardekirina xaza sirûştiya Herêma Kurdistanê bo Tirkiya bi hevkariya welatên Kendavî de bibîte cihgira xaza Rûsya bo Ewropa, hûşdariyên tund ji encamên metirsîdarên vê pêngavê dan. Çavdêrên siyasî jî mûşekbarankirina Hewlêr ji layê Îranê ve bi pirsa xaza Herêma Kurdistanê ve girêda û dûpat dikin ku ew pirse dê herêmê gihînîte kinarê şerekê metirsîdar. Eger ew şere dest pê kir bi dûr nahête zanîn bibîte egerê serhildana şerekê cîhanî. Givaştinên Dadgeha Federaliya Iraqê derbarê nedestûrîbûna keysê nefta herêmê bi pêngaveka Rûsî û Îranî bi rêya Bexda dihête hejmartin. Her zû şirûvekar û şarezayan digot, biryarên hikûmeta Iraqê li vê xalê narawistin. Pêdivî ye herêm rêkarên guncay bigirîte ber. Belê desthilata herêmê guhdarî nekir heta kêşe gihiştiye mûşekbarankirina Hewlêr ji layê Îranê ve û bû êkem car Supayê Pasdaran bi fermî berpirsyariya xwe ji wê hêrişê ragihand û ew kiryare wekû peyameka tund arasteyê herêmê kir da pêdaçûnekê di siyaseta xwe ya navxweyî û derve de biket. Tirkiye ku li ser her du astên hizbî û hikûmî li hember mûşekbarankirina Hewlêr hate deng û ew hêrişe şermizar kir, ne ji dilsoziya wê ye bo Herêma Kurdistanê, belkû xema wê xaza sirûştî ye, ji ber ku li pêşî hêrişa mûşekî bi çend rojekan berpirsên Enqere rijlbûna xwe derbirî li ser veguhastina xaza herêmê. Li pêştir jî Recep Tayyip Erdogan gotibû dê bi xaza Herêma Kurdistanê malên xelkê Tirkiya germ kem. Ew bû danûstandinên berpirsên Herêma Kurdistanê digel Tirkiya û welatên Kendavî li ser keysê xazê, Îran dilgiran kir. Lewra bi rêya Dadgeha Federalî fişar êxistine ser herêmê. Kewate, dirêjîpêdana siyaseta şaşa herêmê li ser keysê naftê û xazê, zêdebarî ku mawê nêzîkî deh sala ye herêm tûşî qeyran û aloziyeka darayî kiriye, vê carê dê herêmê berev karesata maytêkirina şerê Rûsya û Rojava betin, ku bi dûr nahête zanîn bibîte şerekê cîhanî.